برای تماشاوانین هیجا دناف بین یونانستانی و ترکیه ده هجمارک پنابر این کردین ازدی کردین دنجی هرواج باشور جروجاوا اکود ناف بین ترکیه و یونانستان ده آسیمانه هجمارک زیده نه هجمار وان پنجی که سان در باز دکه دناف وان ده هجمارک زیده زاروک جهنه دروشه گلک آلوزون نخوشتنه Kurtuluş Baştimar Parizleri nav devleti u maftarize penaberan ji İstanbul'ê mêvanê mine vê rewşê em dê li gel Kurtuluş Baştimar qise bikin ku ew jî li ser vê babetê kar û xebatên wî hene mêvanê min İstanbul'ê silav bû te birêz Baştimar destpêkê de dixwazim bizanibim niha ما ویدیوها وان پنابران دی دنابینا یونانستان و ترکیه ده آسیمانه هجمارک زیده زاروک الورن دست آلیکاری ناگه هوان گلو وخا گهان دوان پشتی کودوهی پیوندیا واجی لگل کردستان 24 هبو و روش چاوان نرخاند فرمو بریز kurtuluş. Evet, öncelikle çok teşekkür ederim. Gelek spas jibo Kurdistan 24 u Karmendên Kurdistan 24 peywendiên me bi 48 koçberên Kurd ra hene yani nahit tu alîkarî negîştiye wan jinên ducanî hene zarok hene li gel xwe heneke xwarin biribû av biribûn ew jî ber qedandinê ne niha dünya بیگانه هم بر وان تشتا گوهن ناده بریز باشتیمار پشتی کو و روشاوانه زانی او پینگاوین کو هنوک ریخستن باوی جنده چی به؟ Evet, şimdi öğrendikten sonra dema em fêr bûn rewşekî wihaye destpêkê mafê penaberiye heye eva li gor yasayên navdewletî divê werin bicêkirin tu dewletek nikare cîbicî neke dema eva fêr bûn gavek zûtir me serî li dadgeha mafê miroviya Ewropayê da û me got hikûmeta Yunanistanê divê koçberên Kurd ve negerîne û baweke lezgîn alîkariya mirovî bigîne wê derê îro me baweke lezgîn serî li dadgeha Ewropayê da di heman demê de wek komeleya parêzvaniya girtiyan em bi komeleyek mafê mirovan re hatin ba hev û me xwest ku rewşa welatiyên ku li wê derê ne divê bêçare nehiştin em hember vê bêdeng namînin. Birêz başîmar niha ev penaber gelo jî Tirkiye xwestina derbasî Yunanistanê bibin Yunanistanê ew vegerandine ew xaka ku li ser dimînin gelo erkê kîjan welatiye ku bi berpirsyariya van kesan rabe û nekevin vê rewşa aloz goketinê de. şu anda tamamen Yunanistan tarafı. Ew axa Yunanistanê ye niha wî alîne ew di nav sînorê wan de giravekî Yunanistanê ji bo derbasbûna axa Yunanê nikarin derbas bin dibe melevanî bikin melevanî jî nizanin lê li wê derê hemû yasa li gor yasayên Yunanê ne me ji wê çerçevede serî lê da divê ew neyên vegerandin divê mafê penaberê ji bo wan bêdayîn îro yan ji heta sibê ez bawer dikim em ê encamekî bigirin ji ber ku eva îşkarekî lezgîn e Yunanistan berpirsyariyên xwe hene ji bo peymana mafê mirovan divê vana bin pên neke pabend bimîne û penaberên koçberên Kurd mafê penaberiyê bi wan bide eva di çarçoveya yasayên navdewletiyê de divê berpirsyariyên xwe bicih bîne. Birêz başîmar niha wekî got min fêm kir ew 48 penaber li giravekê ne ew girav jî giravekî Yunanistanê ye rast e?
Evet. rast e. بله نها یونانستان وڵاتێکی ئەندامی یەکیتیە ئەوروپایە و یەکیتیە ئەوروپا گری دایی ڕەوشا پەنابەران یعنی سەکنەکەوانی گشتی یا یەکیتیا ئەوروپایە کریتەرێن وان هەنە ئەرکێن وان هەنە یەکیتیا ئەوروپا divê derbarê de pêwendiya ve li gel wan çê bûye ku sînorê Yunanistanê wekî sînorê yekîtiya Ewropa jî tê qebûl kirin. Biz şu anda ilk olarak Niha destpêkê me serî li dadiya mafên mirov da piştî ku ev encam bibe û biryar bidin divê ev biryar bigîne Yunanê hikûmeta Yunanê û hikûmeta Yunanê jî alîkariya mirovî bigîne wan û mafê penaberiyê bide wan eva berpirsyariya hikûmetê ye û dadgeha Ewropa bi awekê fermî bigîne wan. Piştî vê em ê proseyê bişopînin ji ber ku hikûmeta Yunanê carna li gel ku dadgeha Ewropa biryar dide dijîvana hene gavan davêje bi vê armancê em bi pêwendiya me bi komeleyên mafên mirov ra komeleyên sivîl re hene yên Ewropayê re beriya ku biryar were dayîn jî pêwendiyên me ji xwe hene em dixwazin ev alîkarî destpêkê bigê wan koçberan û piştî eşkerekirine biryêrê em wek komeleyên mafên mirov ji bo pabendî biryarê bin em ê li ser rawestin. Her divê çerçevêde dixwazim bipirsim birêz baştîmar. Niha ew li giravekê ne ew giravgirêda Yunanistanê gelo hûn wekî hevwelatiyê Tirkiye destê alîkariyê dikarin bigihînin wan mebesta min ew e xwarin av yani pêdawîstiyên serekeyê ku ji wan re pêwîstin yan jî ji aliyê Yunanistanê ve divê ev alîkarî bigin wan divê derbarê de ger tu bikaribe bersiva min bide. tabii ki bizim buradan direkt müdahale Ji vê derê em nikarin alîkarî bigînin wan mirovan ev derfeta min îne ev hemû dibin berpirsyariya Yunanistanê da ye kesên li wê derê ne li wê derê bi mafê jiyanê re rûbirûne dikarin mafê wan ê xwarinê bi cihbûnê hewandinê ewlekariyê heye eva de peymana mafên mirov da hatine bicêkirin niha ji vê bêparin divê destpêkê ev alîkariyên mirovî bigihên wan û ev jî erkê hikûmeta Yunanê ye eva heşt rojin li wê derê da asta navdewletî da nayên dîtin her wiha mafên komeleyên mafên mirovên Tirkiye jî hember vê çavên xwe girtîne lê em wan nakin em komeleyên sivîl ku li Yunanê hene bi wan re pêwendiyên me hene berê jî bûyerên wiha rûdabûn ji ber vê pêwendiyên me bi wan rêxistinan re hene niha pêwendiyên me bi wan rêxistinan re heye çawa em karin alîkarî bigînin wan em li ser vê radiwestin pêwendiya me di navbera rêxistinên sivîl û mafên mirov da hene û hewldanên me di vê çerçeveyê de ne lê eva berpirsariya hikûmeta Yunanê ye. Belê yani ew rêxistinên sivîl ku li Yunanistanê ne birêz baştîmar ku peyvendiya ve li gel wan hene ew dikarin peywendiyê li gel dewleta Yunanistanê deynin wan erkên ku dewleta Yunanistanê divê cî bi cî bike li ser vê yekê rawestin ku jiyana xelkê li vê giravê tendurustiya wan dibin metirsiyê de ye. tabii ki yani devlet bazında bir Da asta devletê de pêwendiyên me nîne biz dernek olarak em wek komele hewl didin kar bikin ji ber vê meselê li dadgeha mafên mirov da niha ev prose berdewam e heta sibê de ev prose bi dawî bibe û dadgeha mafên mirov de biryara xwe bide
اگر اف پروسه به ارینی انجام ببه اوی و بریار بگیرن حکومت یونانه و او جی لسر و بکفن لف تفگر و آلیکاری آستان ناو دولتی ده بر پرسیاری حکومت یونانه یونانستان Yunanistan'a uluslararası de çarçove yasayı nav devleti de ve berpersiyarin Yunan'ı binin birawan o ev penaber ev koçber neyin ve gerandın o pişti veji dema ev bora gişti hata aşkere kirin o hamura gişti nav devleti pe hasiyan de ve çerçevede karvera kirin. Meleği spasiyat etken ve rez kurtuluş baş timar jez tamvole mevan.